Dema ku şano tê li darxistin di baweriya min de heger ku dîwarek an ku perdeyek ket orta cemawer û dika şanoyê de wê demê wê pirsgirêkek hebe. Dema ku şano tê li darxistin ew lîstikvanê hanê Wek ku ez wek kesekî ku ez temaşe dikim ez pê bandor dibim ew jî bi cemawerê derdora xwe ez bawer im bandor dibe û gelekî jî. Dema ku nerê bi wê yanî tevgera xwe bi zimanê xwe bi hestê xwe dema ku dinere ku heta digihê carna jê di cîna jê de tu nere tu bala xwe dê ku hinek ji cemawer digirîn bi wê şanogerî re. Ew di wê demê de maniya wê na Cudabûnek nemaye. Maniya wê na ewî kesî derdê te, êşê te, serkeftinê te, her tiştê te anîn ziman. Şanoya herî serkeftî wê kîjan be? Ew şanoya ku tu nikaribi ji hevdû cuda bike hetanî astekê. Tu nikaribi bêje wela ev ev şano ê derhîner kêmayî tê dikir. Ya ev şanoya ê lîstikvan gelekî kêmayî kir. Şandoya şanoya herî serkeftî Ya ku her sêçar bingehê wê na ruhek be. Heta bi kesê bi wî cemawerê re ku ruhek tê xulqandin.